هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك أنت جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله صدق الله العظيم. Cemaeta hêja ev Qur'ana hay pîroz li ber me ji me re di serî de çi dibêjî? Ez ê wê ji we re bibêjim û li ser wê jî ez ê mîsalna ji we re bibêjim. Ayeta sûretê Beqer di serî de Xweda Ezze we Celle halo dibêjî. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf Lam Mîm Zalikel kitabu la reyba fîhî huden lilmuttaqîn. Ellezîne yu'minûne bilğeybî ve yuqîmûne's-salata ve mimma rezaqnahum yunfiqûn. Wellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyk ve mâ unzile min qablик ve bil-âxireti hum yûqinûn. Sadakallah, sadakallahul azîm. Bi navê Xwedanê delal û dilovan. Xweda Ezze we Celle dibêjî, Elîf, Lam, Mîm. Ev her sê kelîmê hana mana wana Xwedê bi tenê zane. Şifre ne îlahî hene di Quranê de ev jî yek ji wan ye. Zalikel kitabu ev Qurana ha pîroz bê şek û bê şupha ji însanê muttaqî re hidayet e. Muttaqî ji kê re tê gotin? Ew ebdê Xwedê baş ku hefza xwe ji guneha dikin, xwe ji xêra nadine paş, emrê Xwedê pêk tînin, emrê Xwedê pêk tînin, ji Xwedê ditirsin, adil in, bi merhemet in, bi şefqet in, bi wijdan in. Ji wan re muttaqî tê gotin. Mana muttaqî gelek e. Ellezîne yu'minûne bilğeybî Muttaqîn kî ya? Ew a ku bi xeybê bîr û baweriya wî heye. Xeyb çi ya? Tiştê vê Qur'ana hana di heqê qiyametê de ji me re gotiye. Cinneta, cehnemeya, heşra, neşra, hîsaba. Ev ji va re tê gotin îmana bi xeybê. Me nedîtiye jî ema bîr û baweriya me pê heye. Ev Quran ji wa însana re rêhber e. Ji kê de re jî rêhber e? Ve yuqîmûne selat ew ê ku limêj dikin. Limêj. Limêj di îslamiyetiyê de giraniya wê gelek e guhdarê nêja. Di Quranê de Xwedê Teala 70 carî bi 70 ayetî emrî me kiriye bi limêjê. Ê limêj nakin di heqê wa de jî gelek ayetê ezabî hene û ê ku limêj jî dikin di heqê wa de gelek ema gelek ayetê mukafatê jî hene. Ê ku xelas bûna ji ezabê Xwedê kîna yek bîr û baweriya wa bi Xwedê heye, bi Quran û Tewrat û Încîlê Zibûrê heye, bi xeybê heye, roja qiyametê bi hesabê, bi mîzanê, bi cinetê, bi cehnemê bîr û baweriya wan heye. Limêj dikin, we mimma rezeqnahum yunfîqûn. Tiştê Xwedê jî daye wana, wî tiştî jî di riya Xwedê de didin. Ve mimma rezeknahum yunfikun. Ev jî bûya şertek ji şertê Mislimanetiyê. Yanî merov malê xwe di riya Xwedê de bidî şertek şertê Îslamê ye. Şertê Îslamê pênc in. Ji wa pênca yek jê limêj e. Çiqa Xwedê behsa limêjê kiriya, hewqa jî behsa zekatê kiriya. Çend ayet di heqê limêjê de hene, hewqas ayet jî di heqê zekatê de heye. Çiqasî ji ehlê limêjê re mizgîniya razîbûna Xwedê heye, mizgîniya cinetê heye, mizgîniya xweşiya axretê heye, hewqa jî ê ku zekatê didin di heqê wan de hewqa jî hewqa car jî mizgînî hene. Ê ku li mêş nakin di heqê wan de çiqa ayetê înzarê tehdîtê hene, çiqa car Xwedê Teala wa tehdît kiriya bi ezabê şedîd û bi ezabê giran, hewqa jî Xwedê Teala tehdîta wa kiriya wa însanê ku zekata xwe jî nadin. Welezîna yuqîmûne selata we mimma rezeknahum yunfîqûn. Mêrkê mumin li mêj dikî, tiştê Xwedê daye, dayê ji malê dinyayê, wî tiştî jî di riya Xwedê de didî. Welezîne yu'minûne bîmâ unzile îleyke we mâ unzile min qeblîk we bil âxîretî hum yûqinûn. Mêrkê mu'min ew e bîr û baweriya wî bi va kîtaba heye. Bi vê kîtabê heye. Ew kîtabê beriya vê guhatina bîr û baweriya we bi vê jî heye. Bîr û baweriya we bi axretê jî heye. Bîr û baweriya we bi axretê jî heye. Ew ê wilo, Ulaike ala hudan min rabbihim we ulaike humul muflihun. Ew ê wilo ji teref Xwedê ve li ser hidayetê ne, ehlê hidayetê ne, ê roja qiyametê jî ji ezabê Xwedê xelas dibin ev in. Ê roja qiyametê jî ji ezabê Xwedê xelas dibin kî ne, ev in. Bîr û baweriya we bi Xwedê heye. Mutteqîn a. Rojî li mêj dikirin, zekatê didin. Bîr û baweriya bi vê Quranê heye. Ew kitabê beriya vê jî guhatine. Bîr û baweriya we bi wê jî heye. Tiştê Xwedê daye we, wa tiştî jî, wî tiştî jî di riya Xwedê de serf dikin. Ew in ê ku roja qiyametê ji ezabê Xwedê xelas dibin. Bi rastî jî di nezera me teva de limêj îbadeteke gelek meqbûl a. Îbadeteke bi şeref a. Hele limêja şevê, Inne neşî'ete leylî hiye eşeddu wet'en we eqwemu qîlen. Îbadeta şevê xêra wê na hê meztir e. Bes tiştî ke ji vê limêjê çêtir e çi ya? Es-selatu imaduddîn we sumtu efdelu. Limêj stûna dîn a. Ew ke vê stûnê ku hûn dibînin, vê qolonê hûn dibînin, limêj wilo stûna dîn a. Tiştekî jê çêtir heye çi ya? Bêdengîtî. Bêdengîtî ji limêjê jî çêtir e. Xwe bielimênin bêdengîtiyê. Xwe bielimênin bêdengîtiyê. Dibe Es-sewmu cinnetun minen-nari we-sumtu efdelu. Rojî di nabeyna mu'min û û agirê de, agirê cehnemê de perdeyê sitar a, ema dîsa bêdengîtî çêtir e. El-cihadu sinamu'd-din we-sumtu efdelu. Cîhad. Cîhad ala dîn a, cîhad sencaxa dîn a, bes tiştik heye ji cîhadê jî baştir e, çi ya? Ew jî bêdengîtî ya. Hela cemaeta hêja, hela ku hûn hatine camiyê, ku hûn hatine camiyê, Berî hûn bêne camiyê qerarkê bidin ku hûn xeber nedin camiyê de. Wellahî kitêb halo dibêjî. Dibê wextê we'z bê kirin, xutbe bê xwendin. Şexsek li cem te xeber bidî, tu ji wî şexsî re bibêjî bêdeng ba, a bê gotinê bîla tu ji xêra îbadeta Înê mehrûm dibî. Tu ji însanekî re bibêje li cem te weke niha. Tu ji hevalê xwe re dibêjî sus be bêdeng ma mele we'z dikî. Ha tu vê dahî bibêjî xêra înê fezîleta wê ji destê te diçe. Rûniştina camiyê îbadet a. Tu Quran jî nexwênî, tu zikir jî nekî, tu selewata jî nekişênî îbadet a. Ew însanê ku di camiyê de Disekinin, bêdeng dimênin, melaîket ji wan re dua dikin. Dora wan çin û tên, dua dikin. Dua dikin ji wan re. Heta hinek alim halo dibêjin. Mesela ev xutba ku em dixwînin dikevî dewsa çar rik'et li mêja nîvro. Bi wextê ku îmam di xutbê de bî cemaet mesele 40 bî ji wî 41 xeber bidî Xutba betal dibî gere li mêja nîro bê kirin. Hinek alim jî wilo dibêjin. Ez ê vê ji we re bêjim. Tiştê însan dibî cinetê jî ziman e. Û tiştê ku însan dibî cehnemê jî ziman e. Ziman hemû tişt e. Ziman hemû tişt e. Ziman rûmet e. Ziman şeref e. Ziman îbadet e. Tu ji mala xwe hatî camiyê her gavekî te Bi sedeqekî ya, bi derecekî ya. Ji mala xwe heta tu bê vê derê tu li çend însana rast bê, tu silavê li wan bikî, ew silava te jî dibî sebebê derecê te bilind bibin û bi deh xêra ya. Bi deh xêra ya. Adab û terbiya camiyê jî ev a. Gon hatin camiyê, bi lingê rastê bikevine camiyê. We gava xwe bi lingê rastê avête camiyê, vê duayê ji xwe re bikin. Ya Rabbî tu deriyê rehma xwe li me vekî. Allahumma iftih lena ebwabe rahmetika. Ya Rabbî tu deriyê rehma xwe li me vekî. Ema dua ke wilo ye di her halî de vê duayê bikin. Hûn çûne mala xwe jî we deriyê xwe jî vekir dîsa vê duayê bikin. Bêjin ya Rabbî tu deriyê rehma xwe li me vekî. Cemaet ehlê ilmê halo dibêjin. Ehlê hikmetê. Feqîrtî, musîbet, belayê ku têne serê însan 320 in. 20 cur'ê feqîrtiyê bela musîbeta hene. Ji vana 48 heb ji ziman in. 48ê wana ji ziman in. 20 hebê wana ji çavan a. 16 heb ji guhan a. 16 jî ji guhan a. 13 heb ji linga ya. 13 heb jî ji linga ya. 11 heb jî ji têkiliyê navbeyna jin û mêra ya. Ji têkiliyê navbeyna jin û mêra ya. Yanî însan wextê bi meyla xwe didî jinekê we ya xwe jin û mêr tenê li cîkî dimênin ya jî jin û mêr di rêkê de tenê dimeşin. Ev jî dibî sebebê feqîrtiyê, dibî sebebê cur'ê qeza û bela û musîbeta û nexweşiya. Di vir de me got, Xwedê Teala dibêjî, Ve mimma rezeqnahum yunfîqûn. Mêrkê mu'min ew e tiştê Xwedê dayê di riya Xwedê de serf dikî. Di riya Xwedê de serf dikî. Dîsanê ayetekî dî di Quranê de heye, Ê ku Quran xwendina ez ê bên me bîra wana. Ayeta beriya Ayetul Kursî. Ayeta beriya Ayetul Kursî dibêjî, Berî ku rojek bi ser we de werî, Enfiqû mimma rezeqnakum min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xuletun we la şefa'etun wel kafirûne humuz zalîmûn. Tiştê Xwedê daye wa di riya Xwedê de bidin. Berî ku rojek bi ser we de werî ku di wê rojê de ne dostanî heye, ne merovantî heye, Ne tiştekî dikaribî bikerî heye û ne tiştekî dikaribî bifiroşî heye. Kîjan e ew roj? Roja qiyametê ye. Berî ev roja hana bi ser te de werî, îmkanê Xwedê dane te, wa îmkana di riya Xwedê de bide. Ma indekum yenfidû we ma indallahi baq. Ji bîra nekin vê jî zanibin. Tiştê we di riya Xwedê de da ji we re dimênî. Tiştê we xwar ew bavê de diçî. Tiştê hûn bidin hûn ji xwe re diçênin weke zîraeta weke çandiniyê ya. Weke çandiniyê ya. Ez ê di vî warî de meselekê ji we re bibêjim. Beyek hebû gelekî dolemend bû. Pir dolemend bû. Dolemendkî wilo bû gundê wî hebûn. Av û bexça û raz û erdê gunde hemû ê wî bûn. Ema qesîsekî wilo bû, sexî nedikir ku bêr û bi virekê merekê bikerî, bexçê xwe wana pê av bidî. Rokê gundiya tembel hevdû kir, got, Yaw evqa milkê ha ê vînaya. Sexî nakî bêrkê bêvirkî bikerî merkê bikerî. Her ro te ê ê hina ji me dixwazî nedinê. Kes wî neqedên bera herî bajêr ji xwe ra bêr û bi virekî bikerî. Bû sibê çû mala kîjan çû mala kîjan gundî cîranî got ka bêra te bi virê te tevrê te mera te got tune ye. Evî jî fêm kir ku wela gundiya di heqê min de biryar daye, qey qedera Xwedê ya ez ê çim bajêr ji xwe re bêr û bi virê merekê bikirim. Hate bajêr, cihê ku bêr û bi vira difiroşin, wilo dikana ku wa tişta difiroşî. Dibe nalboriya. Yek li wê derê dewê cemidî difiroşî. Kir guherî dikanê, yekî feqîr jî li wê derê ye, feqîra, tiya, bêçare maya, wî nas dikî, çû gotê ku Xwedê ji te razî bî kezeba min ji dê ji têhna şewitî lo ka qedehek dew bide min. Got de her lo îşkî xwe bika. Ez hatim bêr bi virkê ji xwe re bikerim, merkî bikerim tu bê ka dewkî bide min. Ê feqîr hebikî ewa wî qalin bû lê israr kir. Dikandar li wa derketin. Got çi hewala we ya? Got ya ez hatime bêr bi virkî ji xwe re bikerim, ev ê hana dibê ka qedehek dew bide min. Esnafa jî gotiye însanê dolemend bî, çiqa heşa pîs jî bî xelk wî nas dikî. Got ya tu zilamekî hevqa dolemend î, hevqa gundê te hene, erdê te hene, aviyê te hene, bexçê te hene, de hema qedehka bide vî feqîrî, qedehek dew ma wê dinya xerabî. Dibe şvedîbûna esnafa qedehek dew da wî feqîrî. Perê wî danê. Perê xwediyê dew danê. Ji ber ku perê xwediyê dew dayê, sexî nekir ku êdî bêr û bi vir bikerî, te vir bikerî, me rê bikerî, ku carkî dî ez hatime bajêr ez ê kerim qey qedera Xwedê ya. Nekerî û hate malê, hate gund raza, hat malê raza di xew ve çû, di xew de meyzan gaî di cinetê de ya. Di xew de meyzan gaî di cinetê de ya. Xizmetçiyê cinetê hate cem got kerem ke tu bi xêr hatî ser çava hatî. Tu çi dixwazî ev der tu çi dixwazî? Got ma ev der ku der a? Got ev der cinet a. Got na lo. Tenekê xwe min nakî? Got na wele cinet a. Kerem ke tu çi dixwazî? Ê got wela madem cinet a ez ji bajêr hatime û ez betilî me û ez tî me. Hema here di vê cinetê de çiqa tiştekî cemidî û şîrîn hebî bi xêra xwe ji min re bêne. Got ser çavan. Xwediyê cinetê çû mitfeqê hat, qedehek dew li ser tepsê anî danî ber got kerem bike. Lê meyzan got kuro ev çi ya? Got dewa. Got lawo got henekê xwe min dikî. Got lehiya dewê diya min di binya gund re derdikevî. Min ji ber dew baz daye ez hatime cinetê tu dew ji min re tênî. Here, ava zemzem bêne, şerab bêne, eraq bêne, çiqa tiştekî cemidî û şîrîn hebî ji min bêne. Got ser çava, ser serê min. Çû cara di duwa dîsa fincanek dew li ser tepsiyê anî li ber danî. Got ev çi ya? Got dew a. Got kuro law tu henekê xwe min dikî. Min ji ber dew baz daye, ez hatime cinetê jî tu dew ji min re tênî. Here ji min re, ez ji te re dibe çiqa tiştekî cemidî, şîrîn, xweş heye, wê bêne ez ji bajêr hatime kezeba min dişewitî, tu çî û tê tu dew ji min re tênî. Got ser çava, ser çava. Aciz neke. Mêrik dîsa çû mitfexê cara siya dîsa. Qedehek dew li ser tepsiyê jê re anî danî ber vê neqlê mêrî gelkî qeherî. Rabû ev qefta destê wî zem kir. Got bêje ji min re dijminatiya te bi min re çi ya? Ez dibê şerab bêne tu dew tênî, ez dibê eraq bêne tu dew tênî, ez dibê ava zemzem bêne tu dew dibênî tênî, ez dibê ava hewzê kewserê bêne tu dew tênî. Bêje derdê te bi min re çi ya? Got qurba wellah derdê min bi te re nîna, ez ji wê derê ji wan re dibêjim, ew vê ji min re dibêjin. Dibêjê re bibêje ma di dinyayê de ji qedehek dew pê de qey tiştik daye? Te qedehek dew daye, ez qedeha dewê te ji te re tênim. Bi vê gotinê re mêrik şiyar bû, hişê wî hate serê wî na. Nebbehenî Allahu ve iyyakum an newmetil gafilîn. Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê weke vî zilamî şiyar bikî. Çilo şiyar bû hişê wî hate serê wî na. Xaniyê min weqif, erdê min weqif, bexçê min weqif, rezê min weqif, zeviyê min weqif. Çî wî hebû di riya Xwedê de da. Ema bi xewnekê bi xewnekê hate hişê xwe. Însan wilo ya. Hinek bi xewnekê têne hişê xwe, hinek bi wazekê, hinek bi gotinekê, hinek bi mirinekê şiyar dibin hişê wa tê serê wa û hinek jê jî hene bêje û hey bêje, bêje û hey bêje nizam çî guh dirêje. Ne ji ibreta şiyar dibin, ne bi waza şiyar dibin, ne bi mirinê û ne bi xewna. A Xwedê hefza me bike ji însanê wilo. Nebbeheni Allahu ve iyyakum an newmetil gafilin. Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bike. Xwedê Teala me we teva di xefletê de nemirênî. Xewa di xefletê de bêîmantî ya. Xeflet çi ya? Xeflet ew a, ez ê mîsalekê dî bêjim, tişkî belkî ne munasib bî. Yanî xeflet ew a, hedefeke wî heye ne di rê de ya, li ber çavê wî ya. Kî çi jê re bêjî ew li ber çavê wî ya. Dibê nefs mel'ûn a, hela û şîrîn a û ker jî îblîs a. A xeflet jî ev a. Tu çiqa bere kerê dî ji nav zeviya wî dûr jî xî wê fitîlî fitîlî wê dîsa ê wê derê. Wê dîsa ê wê derê. Hela û şîrîn a. Nefs xedar a. Ta ji nefsa xwe hebin, pey nefsa xwe neçin. Ew însanê di xefletê de bimirî, îman pê re nabî heval. Xeflet çi ya? Hijêkirina dinyayê ya. Xeflet çi ya? Dûrbûna ji Xwedê ya. Xeflet dûrbûna. Ji heqîqetê ya dûrbûna ji riya cinetê ya xeflet ketina riya cehnemê ya. Baş zanibin Xwedê Teala halo dibêje. In kuntum eger win Pîreka wa, malê wa, zarokê wa, tîcaretiya wa, perê wa, hesabê wê banka. Çi tiştê ku hûn dizanin bêne ber çavê xwe. Ji Xwedê bêhtir hûn ji we hez dikin, zanibin hûn di xefletê de ne. Di tişt di dilekî de çênabî. Di tişt di dilê yek însanî de çênabî. Hijêkirina Xwedê û hijêkirina dinyayê û tiştê dinyayê de bi însanekî re çênabî. Ya tu ji dinyayê hez dikî û tiştê dinyayê de ya jî tu ji Xwedê hez dikî. Heta ew tiştê di dinyayê de di destê de îmkanê te ku hena, eger mal e, eger tîcaretî ye, eger zarok e, Tu nikaribî wa tişta di riya Xwedê de feda bikî, te Xwedê nas nekiriya. Te Xwedê nas nekiriya. Heger tu amade ya ku tu nefsa xwe, malê xwe, zarokê xwe, pîreka xwe di riya Xwedê de feda bikî, baş zanibe ku hingî te ji Xwedê hez kiriya. Belê. Seyd Eliyê Findikî dibêjî bereketa wî hazir bî. Dibê Elî dunya Elî dunya gelek baş a. Ji wî re go nebe şaş a. Ji pey rêka xêrê nedê paş a. Kesê ha bê Xwedê day. Dîsa ji xwe re dibêjî. Dibê Elî dunya gelek pîs a. Elî dunya gelek pîs a, keça mel'ûnê îblîs a, yeqîn axretê dibêj kîs a, kesê ji dil hêlgirtî dunyayê. Ez dim tişkî bi we dime fêmkirî ne wilo? Yanî cemaet kurmanciya min baş fehm dikin ne wilo? A. Dunya gelek pîs a, keça mel'ûnê îblîs a, lewra axretê dibêj kîs a. Ji kê re? Kesê ku ji dil hilgirtî dinyayê. Bêje dîsa ji xwe re dibêjî ev zatê ha na. Dibê Elî tu dibêjî ema tu nabêjî. Tu dibêjî. Ema tu navêjî. Walla heta tu dinyayê ji dilê xwe navêjî, baş zanibe ku qencî ji te nayê. Heta tu dinyayê ji qelbê xwe navêjî, baş zaniba ku qencî ji te nayê. Heger dunya temamîla bibit mulkê te bê hîla, ji xeyrî ca wekî şîla, çar metre kefen yanî, ji vê mulkê tu xelas nakî. Ka ew zengîn, dolemand, mezinê dewleta, xwediyê fabrîka, xwediyê şîrketa ku dinyayê de bi navdar bûn, meşhûr bûn, mirin, çi bi xwe re birin? Xwedê ji kefenkî pê de bi xwe re nebirin. Ezîz Allah, şefaet ya Resulullah. Ya Rabbî wextê azana şerîf hat, tu dilê me ji muhibet û hizkirin û evîndariya xwe tişi bikî. Tu ti perda Nekî nabeyna me û xwe ya Rebî. Tu tewfîqa me bidî li ser heqiyê, li ser rastiyê. Tu me dewamî li însanê baş, li hevalê rast rast bênî ya Rebî. Tu riya heq şanî me bidî, tu me bikî tabê heqiyê. Tu riya pîs û batil jî şanî me bidî ya Rebî. Tu me jê dûr bikî û tu hefza me bikî ya Rebî. Çi qe rehm û bereketeka Te hebî vê saeta ha na go bibarî ser wecihê erdê, tu nesîbê me û cemaeta me tê de bikî ya Rebî. Vê roja ha na şer û xerabîkik ji teref te ve nazil bibî, ji azmana, ji erda derkevî, em pê zanibin, em pê nizanibin, çiqa tiştê nexweş û baş û şer hebî, tu me jêr bû, me jê dûr bikî, wî jî ji me dûr bikî ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun velhamdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatiha.